Baxçeyên Şînkayî li bajarê Amûdê bi çavkaniya darayî ya hejmarek ji malbatên Kurd re tê zanîn. Herwiha pêdiviyên şînkayî yên navxwe ji bazarên bajaran re peyda dike. Lê cotkarên Kurd dibêjin mûsima bacanên sor û yên reş têk çûne û bi nirxekî erzan îsal hatin firotin. Lê pirsgirêka herî mezin ku hîn çareser nebûye, nebûna semadê ye. Cem ana mişkila mezin ana semad. Semad tonayê bi 150 hezarî û peyda nabe. Bi nisbe ji ji bacana re ji ji bacanê reş re ji çêker bacanê menî ê sor deribîn. Ji ber ku ket wadê mûsimê wê tacê me giş bevdûr giya û û se'ir daket ji 150 wereqê sûrî daket me 15 wereqa da em tê deribîn. Ma tebeqa bacanê reş îsot ewana esarê wan baş bû munasib bûn. Ev dukandarekî bajarê Amûdê ye, berdewam serdana baxçeyên şînkayiyê dike û berhemên cor be cor di nav bazaran de difiroşe û sûda xwe jî davêje ser. Ez têm vê de ji xwe re çolê nav baxça ez şînkayê dikerim. Tivir, cercîr, lihane, bexdûnis her tiştek doxtê yê. Ez ji xwe re 30-40 wereqî davêm ser û ez difiroşim nav bajar. Niha dema çandiniya xesan e. Şitlên xesan di nav baxçeyan de şîn bûne û cotkar ew bi du awayan av didin. Him bi ava rezazan û him jî bi bêrê û keda destan xesên xwe av didin. Xwediyên dikanên firotina şînkayî li bendê ne pelên xesan xwe bigirin û bixin ber destê kiryarên xwe. Bîrê me 20 mitronê molidê tenqîcî heye û rezaz jî cem me heye. Û zehmetiya me avdana a bêreyê bes îca ew jî heye û ew jî heye. Taqeta me nake em rezaza gişî deynin û tenqîtê. Em mişara jî datînin û rezaza jî datînin û tenqîtê jî. Û xes ana danîne wexta xesayê me xes danîne. Me danî ser rezaza danî û ser mişara jî. Ser bêreyê jî me av didin û ser rezaza jî û tenqît jî heye. Tevî zehmetiyên çandiniyê li Rojavayê Kurdistanê lê cotkarên Kurd li ber xwe didin heta ku bi berhemên xwe bazarên lawaz yên Rojavayê Kurdistanê bi xwe re vejînin û bandoreke erênî jî li ser krîza aborî çêkin.